Silav roj baş var baş hevanno mivanê min Necat Sunare mamoste bixêr hatî. Zor spas kek Petro. Tu çewanî başî hêvîdarim her tişt li gor dilê tê ye. Zor spas kim. Ola hafta borî ewa me kar pêk nat ya bernama me pêk nat ne hem karê me bu hem tevûsa me hem danî lê vê heftê em dîsal hamberî ya gelekî xweşim. Mala te Zêvîdarê me ava. vê Me bi mamoste Necat re nîqaş kiriye me gotiye her roja îniyê lê înî çê nebû na her sêşemî me heta na çêkiriye. Ji vir û pêvê em ê her hefte peryodik em ê di bernamekî de werin cem hev idî di rojevê de kîja mijar hebe. Mesela îro piştî pêncî û heşt rojan bi Rêzer Abdullah Öcalan re hevdîtinekî çêbû heyeta Dem Partiye. Şu İmraliyê hevdîtinekî dur û dirêj çêbû lê daxuyanî gelekî kim bû te daxuyanî xwend kek Necat. belê min xwend. Min jî bernameyekî taybet çêkir di nava rojê de min hemî jî hevala re xwendiye yani hevalê ku an hal me temaşe dikin hayawan ji navaroka bernamê heye yani Min jî me bernama te jî gudarî. ji İmraliyê çi hatiye gotin her tiştê zanî îjad tiştekî nû te têda dîtibe yani çi peyam heye Öcalan xwaz bi rêya vê hevdîtinê çi bibêje ji me re ji Kurdan re ji rêxistina xwe re ez dibêjim qey ji Tirkiye re îcab nake bêje ji ber ku heyeta dewletê tim li İmraliyê heye yani ji hev re ji xwe tiştê pêwîst dibêjin ez dibêjim qey ji me re ji Kurdan re xwaz tiştekî bibêje yani çi fikra te merak dikim keremke. Ya giringiya vê hevdîtinê ya jî vê daxuyaniyê ya Birêz Öcalan ji bo min divra ev dodin pêncî û heşt rojî dewleta Tirkiye astengî danî berê nehiş ku Birêz Öcalan hevdîtinê pêk bînî. Ev ya jî tê bîra te yani di bernama te de dîsa me anî ziman wê demê dewleta Tirkiye hinek şert da pêşiya rêxistinê pêşiya PKK wê demê bi navê Mehmet Uçum şêwirmendê Erdoganê yê hukukî yê yekemîn wê nivîsek de Ajansa Anadolu'ya da nivîsandibû û bi aşkelayî rêxistin tehdît kiribû gotibû yani ya hûnê şe dîtinên daxuyaniyên Öcalan qebûl bikin ya jî em ê astengî dernin bên we em nahêlin hûn bi Birêz Öcalan re hevdîtinê çê bikin yani. Mesela tişkî bê edeb bê ehlak şerkî wisa bê ew danbû ber rêxistina PKK. Lê divan rojên dawî da dîsa me hevra bername çêkir daxuyaniya Birêz Qarayîlan dura daxuyaniya Birêz işte hevdîtina Duran Kalkan bi Rûşen Çakır ra a Nurettin Demirtaş yani rêveberiya PKK ew nîşan da dewleta Tirkiye berda ber dewleta Tirkiye û got bibîn de derbarê Birêz Öcalan be em biryar didin hûn nikarin biryar bidin tamam şertê me jî ev e ku hûn vî şertî qebûl bikin ser çav sebe hûn vî şertî jî qebûl nekin rê me alternatîfê me nêkê henin yani ev wan jî vî şertê anî kêta be dewleta Tirkiye û piştî pêncî û heşt rojê dinêkê dewleta Tirkiye yani li gorî dîtina min mecbûr ma ku îro vê rêyê vekê 5 saata li İmraliyê hevdîtin çêkirin di daxuyaniya xwe da gotin be Birêz Pervîn Buldan, Mithat Sancar û Parêzerê Öcalan re lê 5 saat herhalde vana derbarê hewayê de neaxivîn sedî sed yani tê wê ew ê jî ku rêveberên dewleta Tirkiye jî wê derê bûn astengiyê ku de vê pêvajoyê de hebûn ser wê hatibûn niqaş kirin qasî Komîtît û bi şêweyekî ew astengî derî lê hatin vekirin yani ev astengî çi bûn bi taybetî jî ew çarçavaya yasayê heye ku dewleta Tirkiye hewl dida ku PKK bidê qebûl kirin yani bi şêwekî îtirafkirinê yani werin teslîm bibin û îtiraf bikin em poşmanin vê ew ê de PKK bi tundî li dijî vê helwesta li vê daxwaziya dewleta Tirkiye derket û îro jî de vê hevdîtinê da derket olê ku ev daxwaziyên dewleta Tirkiye daketin rêza du emîn û yani eger ku tu ji me bipirsî bi rastî eştera bêjim yani heta vê hevdîtinê Kurd 1-0 li para bû piştî vê hevdîtinê di hêla psikolojîk da Kurd 1-0 ketin pêşiye yani ew wana bêjim ew psikolojîk ket terefê Kurdan divê da yani ew ê jî îro pêva hewl bidin gav babêjin ya Yani tu dibêjî aniha li gorî ku hevkirine wê dora dewleta Tirkiye be gav avêtin tu dibêjî.
Gavavetin vel gori devleta Türkiye ve ev şartın ku devleta Türkiye da peşya PKK anji da peşya Brez Öcalan PKK ne PKK o ne Brez Öcalan ev şart kabul nekrin. Ev bernamede em seri ve axvin ev şartın be ahlaki bun. Yani gotin ku ev PKK teslim be çekiye xudeyni belve derhaneki itiraf ve emevan rahabilite bikin emevan teblib ev bikin civake bikin yani teblib civake bikin li gori xu be usti ev jiyan ki bimemişinin li emel gori ve duet çerçevede li gori kurdan avakun li PKK bitişaniki kabul nekir asuk derket vole PKK yani daxonyan yoğundan brez karayılan duran kalkan kesin ki bana hani ki kabul nekin o encama ve daxyaniye da derke hole ku PKK bitişaniki kabul nekir ya o de peşeroje de ev bitişaniki kabul nekir. Yani duet duet odam daha daxyani kirin yani civaka Kürt ve Kobay daha dittine yani emetti yani kasikul Brez Öcalan lehevditin çekirvun Brez Öcalan derbari komin yanji saskına civaket nunda hend peşniyar ev peşniyar kirvu lugu ve çarçobayı ev amada kırna wan jibo civaka Kürt tabiya le PKK dijibet iştanike derket PKK dervel dijibet iştanike derket PKK got na em hene em livlane eğer ku hun hebuna ma kabul nekin alternatif neke yani devlet Türkiye mecburum dibe demida mecburum yani van daxwaziye Kurdal berçava bigriye. Çünkü peşketne rojelatan avina belki peşa bername demet derbari ve da bakın peşketne rojelata navin da Türkiye mecbur ki ku be PKK ra anji be Brez Öcalan ra hevditna berdevam ki xurtir ki. Naha vekirin çijdesi kitti bike. Bunlara etişteki datinim ser ekranı. Vaya gotina Rezdar Öcalan'e. Dibêje di çarçoveya rapora ku li meclîsê hatiye amadekirin de ji bo pêvajiyekê qanûnî hukukî dest pê bike. Ji bo ku şer û çek bi temamî ji dewrê bêne derxistin. Ji bo rûpeleke nipî nû were vêkirin çi ji destê ketê divê bike. Yani bi qasî ku min fehm kiriye vaya xîtabê rêxistina xwe dike. Yani nizanim belki mişaş fehm kirbe ha. Ji ber ku devlet ki hitabı devlet teşhit ket ve derani ki da dveji irada siyasi dere gere derkebe peşiye. Tamam irada siyasi. Yani hatta naha ev bu dve çarçove da ev tehdit tabun yani. Hem mesela hükümet AKP de derbarı ve pevajoyu da hiç ne akıbı. Tenim işte şevirmendi Erdoğan anji kesin neket veren ki da fazla. Brez Öcalan daxyan yaxuda dveşe ku ev siyasi yani irada siyasi gerek kebe peşiye. Tiştirnik yani pevüste emvi yani gibi kişinin ev zemine hukuki heya ser'ate hukuki mevi yani ki kişan ser zemine hukuki hin tiştirnik ki emdikarın dura derbarı ve da bakın. Derbarı van kanunandan derbarı wan gav avetina da emkarın paşe bakım li reza yekemin hedefa yekemin pevüste emvi mesele yani ve perskireke bikşinin ser mercin hukuki anji irada siyasi emle peş bixin bana derxin ve merhaliye işte kumje fakir tırsım yani ne tırsım yani mesele ne tırsa mesele baqasi ku fehm kiriye ev mesela teyid û tespit ya devleta Türkiye ji rojevê dernexistine şertê devleta Türkiye hêjî didome ve istihbarata Türkiye artêşa Türkiye biçe ciyên teyid û tespit bike ku rêxistinê heqeten xwe fesih kiriye ji Avrupayê ji Qandîlê wê komên milîtanan vegerin Türkiye tu dibêjî tiştekî wisa wê çêne ve beriya qanûnê yani pêşî wê qanûn derbikeve yan kom wê biçin Türkiye tahminat pêşî ew yani kanun ne bejin ev çarçove ve bir aşkere kirin. Zani ev çarçove derxin holi yekem armancam ve çarçove çavi huni vek ben ve derhaneke teslimim mebin. Armancavan ev bu yani. Li pek vitiştani kabul ne ki vitiştani kin ha ev kin. Yani yasak derxin ben Yakup Kevin tatilim. Evet yasak derxin em bejin çarçove yasayı çavi beli hundkarın ben ve derhaneke yani qasi komoditi ev kesi ku berê li Tirkiye siyaset dikirin ama derketirin derva
اوی وانی هانی که بین جوان را ریوی بکرن و فرمیلم yani formülen belki çen kesa jeri tebliğ yeki bikin wan jî binin tebliğ derahane ki bikin lê yekem ev kesê ku li Ewropayê ê ku em bêjin di sala notî de û endamên dep partî hene em bêjin Birêz Zubêr Aydar, Remzî Qartal ya jî kesê wisa ew ê hin kes ji wan bin û hin kesê dinêkî ê şaredar bûn wekîl bûn kesê dinêkî ku siyaset kirin ev grubuk jvanê hanekê derbasî Türkiye bike bibe o Türkiye li gorî dîtina min ew ê hewl bide bêjî bila siyaset vana ra bêkirî lê de ahêla dinêkê ra PKK jî zixtê dide ser wan PKK divê pêwîst statiya Öcalan bê tespît kirin zanî yani Öcalan statiya tespît Öcalan me Öcalan wek berdef ji xwe ra helbijartî pêwîst hûn siyasî statîkî siyasî yani statîkî hukukî bidin wê devleta Tirkiye servîsyanekê dibêje na kesinlikle em tiştanekê qebûl nakin lê tiştê ku em bikaribin bikin di vê derbarê de em dikarin ew şert û mecî îmraliyê bikwêrînin şert û mecî îdar mê çawa bikwêrînin em bînin çûyîn hatin an jî ew komîta îmraliyê danûstandê Birêz Öcalan ra wê daha xurtir bin ew daha em devlet veje em wisa rêjwan ra bekin li ser wê kal hev bikin nekin yani yekemîn nizanim me ew grubek ji Ewropayê sedî sed here ew siyaset meda ji çiya jî belki em bêjin salvegera çekdayînê çek şewtandin em bêjin Birêz Besê Hozat ne wisa wek sembol di wê grubê da cî girtibû yek ji wê an jî dibin siya wê da grubek herê wek dilsozî خو او بکی او جی او yani varyasyonuk diye dikki beyanatên ku ji Kandîlê me xwendin di nava heftê de Rêzdar Karayîlan dibe Duran Kalkan dibe vana rast e tiştek ku tu dibêjî hemî wisa ye yani dibe gerek dewleta Tirkiye dema ku qanûn derdixe firqê nexe nava statûya me yani ki nû tevlî biye, ki sujdar e, ki ne sujdar e, ki tevlî çalakiyan biye, ki rêvebir e, dibe firqê nexe nava viya. Dibe ji seroketiya me bigire heta kesê ku doh tevlî girîla biye hemî bi aynî statûyê bikaribin li Tirkiye rehetî bixebitin û ji bo mafê Kurda. Vaya me bihîst rast e, vaya me bihîst problem tune divê derê de lê problem di mantıqa Tirkan da ye. Yani Tirk çawa li meselê dinêrim. Naha tiştekî din jî mesela Rêzdar Öcalan divê derê de pir bawekî vekirî dibêje basa wekheviya Tirk û Kurdan dike yani huquqa wekheviyê veya pir giring e wekhevî çi ye yani li cem edaletê Kurd û Tirk weke hev bin ne eşît yurttaşlık binêre eşît yurttaşlık hesû ki Kurd e ki Tirkiye bana li hember qanûnê ji xwe otomatîkman wek hebin yani heqê ferd heqê şexs ez behsa wî nakim ez behsa mafê kolektif dikim yani Kurd û Tirk heqê wan li hember edaletê li hember qanûnan divê weke hev ez viya di beyanata Öcalan da dibînim veya hinekî heqeten heyecan dide min mesela ew veya gotinên Tirkan li wan vedigerîne dibêje ew heqîqeta ku em behs dikin an ew mesela tilî û nenûg û nizanim mesela çi tiştekî wekê wî dibêje heqîqeta ku eger tu Kurd ji Tirk cuda bikî Kurd namîne eger tu rabî Tirkan ji Kurd cuda bikî Tirk namîne dibe ji bo viya yani ji bo vê heqîqetê madem heqîqet e afirandina huquqa wekeviyê şert e erê yaneke hevpar şert e ji bo tu viya bikî yani di pratikê de ji bo ku ev heqîqet pêk were wekhevî lazim e heh divê derê de mantıqa dewleta Tirkiye çi qas müsaid e çi qas rê dide meseleya we te bernamekî çêkir bû derbarê nivîsa Birêz Kizilhan İlhan Kizilhan tamam psikanalîtîk di wê de rewşa psikanalîtîk ya rewşa psikolojîk bi şêweyekî ilmî
İlhan Kızılhan gelek başani bu zaman. De zin bernama xuda da xwend. Newsam. Duê da armanca devleta Türk çibû biçûk xistina gelê Kurd bû. Newsa bi Kurdteyê di nivê nivîse de biçûk xistina birêz yani hem karê İlhan Kızılhan ew sporê wî tiştiyê hem dîtinê xwe û hem jî bi dîtinên pisporên cîhanê yê kesî nêkê vî tiştîhanekî ew dikir ya xurt dikir. Têza xwe xurt dikir yani. Armanca devleta Türkiye biçûk xistina gelê Kurdim. Gelê Kurd yani bir taybeti jî rêveberiyên gelê Kurd. Em bêjin Rêzê Jalan de girtîgehê de vî tiştîhanekê nedît lê êkul dermabûn vî tiştîhanekê gelek baş dîtin. Bi taybetî di nava civaka PKK da denkî bilind rabûn. Yani li dijî wan xweste ku an jî wan daxuyaniyê ku dihatin dîtin ew kitla PKK kitla ew ê nerazîbûna xwe anî ziman. Vî tiştîhanekê nayê qebûl kirin. Newse vî tiştîhanekê nayê qebûl kirin. İşte ra mînakî bîn terî çîrokek Andersin heye. Dayê binê yani ew kralek dixwaze yani kralekî em bêjin narsîst. Ji xwe ra kinşkî çê bike diheb sextekar tên leqayû din kral em îşte ra kinşkî çêkin ku di dinyayê da ti kesî vî kincî li xwe nekiriye. Ew kinciyên pê dixapînin tazî kral derxinin ser Kur'an'a ne olsa o dawiye de herkes divine ku kral tazîye lê yek zarok dibêje dayê binêr vî kral tazî yani. Vî tiştîhanekê nayê veşartin. Eger ku te bixwazî bi wê şêweyê yani kitla xwe bêdeng bikî an jî kesê nekê bêdeng ew ê nekê bêdeng yek rok ew ê yek rabêjin bisekin. Vî tiştîhanekê nabê. Binêr İşte newsane bir şevek neki yani. O PKK bir tişaneke gelek baş dit. Gelek baş verkin. De heypevina duran kalkanda, heypevina brez karayınlanda, de heypevina kesedin bir tişaneke arki aşkala derti oldu. De evda de çapemeni da em dibine nerazibune xut dinin zaman. Veşin çıma. Yani çıma. Devleta Türk bir tişaneke da serfraz de meçma ev şerda, meçma ev bedelda. Evci hesabı vit tiştiş vit person yani. O pek vit tiştihaneke baştı zanı yani. Eğer guh ne de daxwaziya gelê xwe bi tenê guh bide civaka Türkiye ev tiştihaneke ev ilhamberi PKK ew yani. Ji wê bonê PKK jî ew kir yani şertên xwe da ber devleta Türkiye. Em vit tiştihaneke qebûl nakin got. فرقیه نێرina دەولەتە ترکی û PKK ve دەولەتە Tirkiye dixwaze vê pêvajoyê tenê bi çekdanî nesî nordar bike. Yani ew rêxistina ku çil sal biye bela serê me çek û sîleh datîne tê bi şiklekî di nava zeman de wan da dibe diçe. PKK dibêje bi vê pêvajoyê re dibe tu tiştek û biye sebebê derketina me dibe ji holê were rakirin. Yani dawa Kurd a sed salî her rêveberên PKK basa meseleya Kurd a sed salî dikin ev heta çareser nabe ev pêvajo nagêje serî. Yani belkî çek û sîleh merû dikare dayîne. Ama te wextê bi min çek û sîleh da danîn yek jî dibe zanibe min çek û sîleh ne ji ber te daniye. Ne ku ji ber ez têk çûme min çek û sîleh daniye. Min bi riza dilê xwe weke paradîgma min biryar daye ku êdî di tekoşîna me de çek û sîleh îcab nake. Sebebî wî hene tê bikaranîn jalî gelek hêzan ve çi dibe bila bibe sebeb. Me çek û sîleh em dixwazin dayînin. Ne ku dewleta Tirkiye li ser me ferz dike ha. Madem pêvajo heye bila pêvajo rê bide me ku em vê siyaseta xwe dawa meşandina dawa Kurd û Kurdistan li Tirkiye bidomînin. Vaya di daxwazên Partiya Karkerên Kurdistanê de ev li pêşe yani firqiya wan mixwest ez nîşan bidim yani. Dewleta Tirkiye'de ev tune yani. Tenê dibe bila çek û sîleh were danî xilas. Öyle. Na bedan ziya bêjim yani. De yani PKK aşkele dibêjî yani. Tamam. Rast wekte anî ziman şer pirsgirêkê dertê holê şer çê dibe. Ew pirsgirêk nê çareserkirin we derê ew dertê holê ne wisa aştî yani lihevdîtin dertê holê lê şert û mercê lihevdîtinê jî hene yani pêwîst tim
yani hamberi خود قبول که اگر کت hamberi قبول نکیم اوی تشتیانی که نای واتیا لحب دیتنه اوی تشتیانی که تی واتیا چی زن یعنی وقت بری از دیسا تحسین دکتم از دیسا وقت از دخوازم دخوازم تاوکم یعنی لخواوکم لیوی تشتیانی که یعنی بتنی نب کردا و نج یعنی نب پککی و نجیب دولتا ترکیه با گرید دایی یعنی اوی تشتیانی که او پیشکتنی کد روجلاتا نابندان او پیشکتنی کل اوی در بازدون یعنی دهرمی در بازدون بوی باگیراتیم زن یعنی گرم وی تشتیانی که بینیم برچابی خم دولت ترکیه نه دولتا سال نوتیه نه دولتا سال هشتیه نه دولتا سال 10,000 دولت ترکیه دقوناخ جدا دای دولت ترکیه اندی خودی ایدئولوژیک خودی باوریک و خودی او یعنی خودی آرمانجا که ده اوی ده یعنی اف آرمانجا اوی چی زانی ده برنامه ده گلک جارا ام آخرین دولت ترکیه دخوازی کل هرمه ده بوی خودی رول او رول که ایران به سالا داو سر پشتا خود دخوازی به خودی وی رولی دولت ترکیه دخوازی که هرمه دا به پیشنگی اسلام سیاسی به سروک دولت عرب یعنی سروک اسلام سیاسی اویانی که بکیجان شویت بناف کرن زانیا ده ترمینولوژی سیاسی یان ها دا یعنی دولت ترکیه رولا احوان yani او Muslim Brother Division, Muslim Brotherhood, ویشید وی رو ریوبریا وان بسیملی خود پیشگیری ویجی خورده پیشگیری وی که اسلامی سونی قطر سعودی عربستان کسی نکنه دوی درهانی که داد لپیش دولت ترکیه آستنگی هری مزن کرده اگر که دولت ترکیه کردا لپیش خود درخه دولت ترکیه دوی باوریه دای که اوی ده هرمه دا بوی یک امین yani ve lideri wan ve revebri wan yani ki bi sala İran pek ani li deru dora xwe be İran jî ew bû yani hizbî bû yani Şii yani İslamê Şiya İslam wê şewê kin li wê gorî hê saz kir û li wê gorî jî tekoşîn pêkanî dewleta Tirkiye heman tiştî ana da dixwaze bi îrada siyasiya İslamî bi kar bîne o یک امشی آستنگیا پیشوان دولت کردن دخوازه کوبانی هانی که اوب که بشوی که چاره سر که اویا آشتیا ریام پیواژوی آشتیه پیواژوی که دور دریجی گره مرف جانبازوی tamam dünya diplomasiye da ne cambazvi gelek tişta töhüdat ki lisser masi yani gerette cambazvi gerette bikarvi her tişti bikarbini o gerette bikarvi ser kebiyan دیویانی که دل گوری من یعنی حتی ایروش یعنی وقت تجانی زمان اجی گلک خمکین بوم لی پشتی داخلیانین پککین آشکلا لقصور ننهرن آشکلا گوتن لقصور ننهرن اموسا ارزان نینن اموسا خو ارزان نافروشن اون هون نکارونسا ما ارزان بگیرن تمام دوی هرمی دا امجی هنن و بی ما هون نکارن گاوی بابشن و لگوری دیتنا من دولتا تشکی ویتشتانی کشی دیت ویتشتانه کشی دیویشی و دوی چارچوبه دوی گاو بابش Revebrin tevgeri jivê dibêjin te balkişand ser analiza Doktor İlhan Kızılhan jî ew basa psikolojiya grûpê dike dewleta Tirkiye şiyar dike dibêje eger tu xefikek anaha amade dikî di vê pêvajoyê de de ku dolab amade dikî tu dixwazî Kurdan piçûk bixînî dibe dev jî vî karê berde çima çünkü di psikolojiyê de wextê ku tu yek insanekî piçûk bixînî hemî insanên di wî aidiyetê Kurd be hemî Kurd otomatikmen dibin yek çima dibin yek dikevin nava parastinê êdî hatiya karkerê Kurdistanê tune be şer sekinî be ne meseleye gencê nesla nû mecbûr radibin çünkü xwedî wê aidiyetê Kurdbûnê ne ew Kurdbûn jî bi şiklekî heqaret dibîne piçûk tê xistin yani İlhan Kızılhan de bila şik û şûpa kesî tune be bawekî ilmî Kurd muhakkak sibê dus be radibin ser xwe û nîşanê dewleta Tirkiye didin ku ew millet piçûk nayê xistin û ew ê dîsa tekuşîna xwe ne bi çekberî be jî bi rêyên nû ew ê bidomîne heta vê jî dibêje tekoşîna rêyên nû wê zêdetir bi ser bikeve wê baştir zûtir bi ser bikeve çima
teknoloji peşketiye, ilim peşketiye, zanyari, medya civaki be her avay tekoşin zutir dikare deng vede. Mesela te bir te zamanı beri mesaj boy rexisni bedran. Boy rexisni dveje bun kurda gudari nekin xweste ki daxwaz kurda ninin berçava huni van tiştiyani ki hındat ki lwe gori dve hişyar bibin yani. Rexisni hişyar bidwe vede yani. Ek necat salê nodî dewleta Tirkiye dike neme em perişan bikirin. Me nikaribû du insana îxna bikira me ispat bikira ku yaw em hatine qetilkirin kuştin ya. Ama anha tiliya Kurdekî xwîndibe dünya alem jinişka ve pêr hese. Dostê me jî wê çêbibin di qadana vê TV'de. Niha kek necat tamamen ev mesele. Wî rojê من تشتك بهيست مثلا شنغالي دا يعني از قالك بيش دي از فكرة مرختكم نا شنغال خدي رابرتيوه كي پر بإيشه إجابنا كي أم تم دوباره بكن كوم كوجي قتليام نتنه يرو يعني جد دوسود سالان وروا حتى جد چارسد سالان وروا تشتي كواتيه سري ازدين شنغالي يعني تماما كوم كوجي داویه آنها شنغال نیف آزاد نیف خسره ج گریدای بغدایه اما خودی ستاتویه که خسره دفاکتو روشی بوده انجام شده آنها اسپید حسم کو شنگالیجی دخن چارچوبه و مثلا انتگراسیون و تسلیم بغدای تکرن از ایشیام گلو ایجابت که مرو بیشه یان تدبیجی پیشوچونه که خوازاییه نورماله belki ji bu milletê Şengalê baştir e, xirabtir e. Tu çawa dibînî meselê? Eger merûv Şengal teslimê Bexdayê bike û mesela entegrasyonê pêk were li Şengalê jî. Yani ev hêzên eskerî falan tev belav dibin. Na eştera bejmen 2015 2018 dema ku ew piştî wê qetliamê ku Kurdê Meynî Êzidî ji Şengalê derbasê Ewropayê bûn li Almanya sê salê min wana kar kir yani ji wan hem tercümanî kir hem şêwirmendî kir di kampada da wa da bi wan ez intensîv xebitîm yani ez wana xebitîm yani tiştê ku min di wê da fehm kir yani girêdayîk mezin ya Kurdê Meynî Êzidî Şengalê bi wê re helmûş xwe bi Bexdayê re hebûn ya çünkü Saddam pir siyasetek pir zîrek bi kar anîbû wê demê yani ji bo asîmilasyonê ku wan asîmile bike em bêjin de facto statûk otonom dabû wan yani dema ku çûna leşkerîn similê xwe jê nedkirin an jî yani gund dabû wan evan ev proje li Tirkiye jî tamı sarê heftê de köy kent hebû dema Ecevît serokvezîr bûye hemûn proje Saddam Hüseyin li wê derê çêkibû li gund kom kirbû ew Şengal bû Sinûn bû Xanesor bû were yek bajar kinekê kirbû çar bajar zanî yani wisa kom kirbû hêdî ew da ku ew ki wan asîmile bike li piştî 2000 yani dema yani piştî wê qetliyama ew jî yani di terefê Kurda da Kurdê Meynî Êzidî bi tenê mabûn yani têkiliye wan û Hewlêr û têkiliye wan û Bexdayê têkiliye wan biborîn dihokî wan pir Kurd bûn di beşîwanên hem welatîn û hem jî ewin yani Şengalînê ew welatî ew derbarê te Misûlê de henin yani ew Kurdê Meynî Êzidî ku di Misûlê de yani deştê da jiyan dikin ewin êdnekî Şengalî Êtiyayî êdnekîn yani Kurdê Meynî Êzidî nekinin li wê derê ew dernekin xwedî lê derketin çê nebû bi bêbaweriyekê pir mezin çêbûn lê ana da di wê derê de yani ne tenê bi wê girêdayê çünkü hem Amerika hem hêzên nekên dixwazin ku li wê derên ew hêzên ku biçekin bi şêweyekî wan bêçek bikin evana kînin heştî şabînin li Iraqê bi taybet yani heştî şabînin yani û li wê derê yani mesela Besîra rola heştî şabiyê li Şengalê gelek zêde yani li wê derê hêzê wan hene li wê derê li wan jî bi pêşme bi gerîla ra li dijî îşîtê li dijî ew ê heştî şabiyê gelek şer kir tamam yani pêwîst em rola wan jî berçava ew nekin yani lê li vê derê hanîkî ev ya siyaset vê siyaset hanîkî bi ew ê girêdin bi Erbilê baya tamam çünkü
لأربيله يعني ام بين زمان بدران يا بهستك آخر دي دولته تمام بهستك آخر دي دولته يا عندك بتشوكه دي دولته دي ناف واندا اوكتنا ما اني بو زمان يعني ابا چند ساله نقارن اوكي ساز كنت ناخذي اراده بي ناخذي سياسات بي ناخذي او بي يعني تا هول ددن بشنن اويا بشنن دغداي يكي ماسيا كرداي نكي ماسيا اويا تمام ده اوا آبوری داشت يعني مثلا ده وی پروژه توم باراک آجی آمریکا کد خوازن اوی دخوازن که رولی باشوری کردستان بچوک بخن وی اوهانی که ده يعني اگر که رو باشوری کردستان خودی اوی در نکوی تابی ناکوکی نابرا باکوری باشوری کردستان و هزن نکی داشت يعني سيگم بيشن PKK يعني دو در هزه PKK داشت یابون پشتی ازدی هاتن خلاص کرن لوی در هن هزی وان من يعني او کد نبا خدا هبدیتنه که چک بکن ده نبا خدا لهبدیتنه که بکار بینن دکارن شنگال گریدای اربیلی بکن يعني دهو کی بکن افجی دست کرده دای يعني دست اووان دای لی حتی نها ازوی اوی ده بطایبتی حکومت باشوری کردستان وی اوی وی روناهی دوان دا نابینم يعني جوی بونی يعني بغدا زخته ده سروان وان بگری تصمیمی او خوب کی يعني چونی کرد حتی ایرو تمام يعني بشیوه که هول ددن ری نشانی وامدن او بکن لید قادا سیاسی دا او کمپلت ندانه بروان یا آشنگالیا تمام ایشا به تونال وان به تو کس گلک جوان ده قامپا دانه لدهو که لجید نگه ده قامپا دانه دزانیه جنوب آواکرنا شنگال ایجا ناتی باس کرن يعني او گنده قواتن خراب کرن او گنده قواتن آواکرن او ناتن اساس کرن اوانا تب وظیفه اوی بود وظیفه هرم کردستان بود باشوری کردستان وظیفه قاده پی بود به آشکارای بینیم زمان يعني پیوست یا برز نیچیبان برزانی daha زیادتر گاو بابشه daha زیادتر سیاست خور بکار بینه به شیوه که به PKK را وجیه بشه يعني جاو هزید نکی مورال هبدوتنک چه بکره دوی هانی که دا گاو که نکی باشه از هیوی دارم روژ پیشین دا ویدشتانی یا ایدئال tabii fikramı şengal bigece statüye ki veke ya Vatikan'e çünkü milleti me ezdi pır mağdure و evji ole ki pır cudaye le rojata navin de nava Müslümanan de jbo were parastin de be xudi statüye ki pır cuda be yani veke Vatikan رجلات ناوین دا او خیاله کک بدن رجلات ناوین دا تشتانه که خیاله ام بجینم ستاتیو بتنی او درزیه کل سوریه دجین سویدا در دور سویدا هم يعني نه او ستاتی دستی وان ده او شی به سایا اسرائیل يعني کس که کو ازدیا به پاریس دویدا تدنه کو او هزی کبیا ازدی به پاراسنا راستی اجی تبوی دیتنا تدوم کو تونم یادی خودی سیاسی کو راست دیه چانه که مینا yani ew devletên ku komkujiya Şengalê weke jenosîd qebûl kirine ew devlet dikarin pêşengî bikin statüya Şengalê nas bikin ji bo were parastin hatta dikarin Şengalê ne tenê weke navenda êzdeyetî weke navenda Xristiyanîzma li rojata navîn jî bibînin û li wê derê bikin xidî statü niha daw mesela ev bêjim pêşniyazekî derbixe inisiyatifekî derbixe daw bike yani او دولتی که وی پیشوازی یعنی وی پیشنیاری جوان دخوازی او کسی که ازدی قتل کرن آنین سر اقتدار لسوریه لشامه یعنی داعش به دست خود لشامه آنین سر اقتداری جولانی یک جوان کسابه که ازدی قتل کرد آنجی شیبانی آنجی کسی نکیوانی آنی که او کسون که ازدی قتل کردن آنجی او کچین ازدی رواندن کشتن یعنی مالباتی وان کسی آنی که وان دولتی که تجوانا باز کید روجلات ناوین دا وان کسا به دستی خوانین لسوریه کرن سر اوی یعنی کرن اقتدار یعنی خواسته کمیشی او خواسته کمیشی دی رئالیتا روجلات ناوین جدای رئالیتا یعنی روجلات ناوین دا پیوسته او یعنی او نباوریت نافبرا کردن بسلمان و کردن نه بسلمان دا گرش هوله راوه
دانی یعنی او نباوری جهول راوو یعنی که مثلا باکوری کردستان مینا کی باشو نفسم بهش نباوری نظر علوی و سونیا ده بود دم کی به سازکنا یعنی به تکوشنا پکه که اف باوری قسما جهول راوو نوس استم شهری بیتشتانه کرد یعنی قسما جهول راوو به وسیله باشوری کردستان جی اب نباوری یعنی ترسا ازیا لهامبری کردن مسلمان گرش ولی رابه گره به سربلندی به سرفرازی دنوا جواکا کرده دا جی بگیرن یعنی افجی کار حکومت دا هرمی یعنی پیوسی و بنگه جوانا بکن دیسا انتگراسیون به بغ دایره مرو ترجیح تیکه که شنگال گریدای باشوری کردستانی به یعنی بزنم بیتشانی که یعنی گره و یعنی بیتشانی که پیوسته یعنی حکومت دا باشوری کردستانی به پککی را یعنی به هزی نکره هزی که آنا دل وی داری اون بوان را ریکی ببینه یعنی ریک عقلانه ها ریک عقلانه ببینه وی پرسکری که چاره سر یعنی اگر دوستان اکی تو در بازی یعنی مثلا بدن یعنی کرد آنا دا حسی گاب دابیشتن زنی اجی خوازم کردستان سر بخواه تجی خوازی کردستان سر بخواه ام خودی وی باوری نه وسانیه لیگر ام شرط مجی روجلات نابیشیم بینیم برچاوی خود مینا کی بدم تا سال 2019 نه سال رفراندوم باشوری کردستانه تبی دنیای برز یا که مسعود برزانی رجا کرد گو آنها دا ندم ها بیتشتیانی که یعنی گود بچک باش و بخینه که مسعود برزانی او هن کسی در و دورایی گوت نا دم ها سرخوابونی یعنی انجام چی بود؟ جسدی سی عرده خونده نکرن یعنی بیوستم رالیتا اوی بدم برچه خود روجلاتا نابین یعنی پرسکره که اوی یعنی پرسکره که کردن من ازی شنگالی جدوی چارچوه ده گرم یعنی گره کم رالیتا بدم برچه خود و گره بیوستم نا خدا بیتشتانه که چاره سید چما هم تصمی اوی بکن تصمی باغدایی که پشتی 10 سال دیدنه که کرد که لدشی آسیملاسیونه یعنی او سمبولا ناسنامه کردی بود نوسا به زمان خو به هبونا خو به هر تشت خو کردی می ازی سمبول بود اگه کد تصمیم بغدادی بکی پیشتی 10 سال دیدنی که اوی آسیمیله بکن نوا جواب که دوما تمامی به حالینه یعنی پیاسا آبوری کی جان زمان به herkes de حل لترکی او خطریه کک نجات ام درباسی مجرا پروژه اسرائیل ببن نا ام دزانن همه سدی سده پروژه اساسی اسرائیل اوه دوی شهری لهمبر ایرانی ده ایران به 5 پرچه و هزاوی ایرو یا مزن یا نوت میلیون نفوسی بلاو ببه اف پروژه کنگی ده پراتیکی ده پکتی چقاس وقت گره چند سال داجو ایران و تسلیم ببه نبه هزو قوت خواه کنگی ونداد که ایران ده چه فهم که جوی شهری یا اسرائیل خوب باش وکشاند دوی شهری ده آنا دا اسرائیل بیدنگیم امریکا میرو تشتک خواند وزیر کیوان نتوه پرست ده بیجه مگرک دوی شهری ده جیه نگرده از وارد کن بحثوید که راستم مجی خواند بیتشتانی که آنا دا امریکا بکارتینه لی پروژه امریکا بتنی کنترول کرنا هرمزی یعنی وگوهرتنا اقتداری لی ایرانی نه پروژه امریکایی و اویجی خطری که پرمزنه اگر کتی لی ایرانی اوی نگوهرینی اراده سیاسی نگوهرینی حکومتی نگوهرینی ویتشتانی که اویا تشتی کتا گوت ویتشتانی که گلک تی نویساندن لسر تی نقاش کرن لسر اوه لی ویتشتانی که هنگ خطرناک نکه بخوراتینن خطرناک چی مثلا مثل اویلا گوت یا پیشکتنی روجلاتا ناوین Türkiye mecbur kin ku gav babijini. Yek jwana jî ew yani. Tamam. Ev proje İsrailiye. Devleta Türkiye dwê hewldanê dayê yani eger ku tişkî wisa çê bibe İran jî dixwaze ku bi şêweyekî Kurda bikişîne wê ew ê yani nava vî şerî ku devleta Türkiye jî êrişî Kurda bike devleta Türkiye jî tevlî vî şerî. Naniye? İran bi rojayê hewl dide. Yani erişi başlıyor Kurdistan'ı ki erişi peşmerge ki peşmerge komelet ki erişi hizmet ki bir şey ki xwazê ku Kurd tevlî şerî bibin. Ku Kurd tevlî şerî bibin devleta Türkiye ha? Tahrik aşkara tehdit ki ku divê Kurd
تهدید اوت کی yani provokat ki tehdit اوت yani devleta Türkiye jidveşi demek Kürt gav babejin emi eriş bikin emi eriş bikin evyaji tırsa Amerika'yı İsrail bxwe yani de Amerika'yı vetişti İsrail baş dizani de peşa roji da ji ilo peve da rojlata navin da dijmini herim mezin ye devleta İsrail devleta Türkiye çav dedim got yani devleta Türkiye xwedî proje ew yani İslam'a Sünniye le Şam'e le Damaskus'e ev işit anın ser iktidarı gotinik wana diroki hey ava de 10 sal vi gotin hani ke bit kartin zaniyan dixwazin ku Kudüs'e yani Jeruzalem'e bi dest bixin gotnavan slogana wan çi zaniyan dveji riya ku de çeş Kudüs'e riya ku çe Yerusalem'e je Şam'e dest bediki ev ya proje wan yani proje İslam'a Sünniye o duvan hev dadanı yani ve de hani ke de ne peviste yani İsrail xwedî stratejiya çi xwedî Çîn'in me alakadar nakir. Tiştekî me alakadar kir bir hani ki Kürt xwedî kîjan projeyine. Xwedî kîjan stratejiyine tamam. Bir tişanî kabul. Hatta ha siyasetik baş bir karanî. Yani natin provoka kirin. Yani ew xetayê ku Rojavayê Kurdistanê kirin ew xeta nekirin. Tamam. Piştgirî xwestin. Piştgiriya xurt xwestin. Ew bi kar nat vanê hanekî ew nekirin ya tevlê nebûn ya lê pêwîst e bi taybetî li Bakurê Kurdistanê ev hevdîtinê bi dewleta Tirkiye re ev pêvajoya aştiyê ku em bi nav dikin di vê çarçoveyê de pêwîst e Kurd hişyariya xwe her tim bînin ber çavan her tim bînin ber çavan em di vê derhanekê de axtorin bibîn yani di vê pêvajoya aştiyê de divan hevdîtina da tê gotin anîn ziman ku hin devlet dixwazin devleta Kurda li hemberî devleta Tirkiye bi kar bînin. Newsa ev ya bi Rêz Öcalan jî anî ziman rêveberên pekê jî anî zan kesê nekê jî anî ziran. Kê navkirin İsrail bi navkirin Amerika bi navkirin. û gotin ya terefê me ya ji terefê wan. Vê tiştê anekê anî ziman yani. Serçavû seram. Lêl alî nekê dijminê Kurda kî devleta Tirkiye newsa ku dixwaze Kurda muhabke devleta Tirkiye. Tirkiye bi kêra hevdîtin çê dikir bi Amerika hevdîtin çê nekir. Bir İsrail'e bir dizi hevdîtina çêna ki bu ara hevdîtina çê ki madem ku ew yani eğer ku tildişi ve proje anekê biş fermo devleta Tirkiye awlî te xujwan cuda bike te xujwan izole bike te ew piştgiriya ku diwan anjî wê piştgiriya ku tijwan digirî deyne dera hanê û were em bi hev re rêkê bibînin yani vî tiştî anekê nabe bijî devleta Tirkiye bu ara gav da bêje devleta Tirkiye wan hevdane ev 16 jwan bigire ev 35 jwan bigire devleta Tirkiye dixwaze bize xwedî rola herî mezin dewê de heremê de Kürt çi bikin destê xwe tiştî vala ev tiştî anekê wisa nabe yani pêwîst e yani vî kartê anekê Kürt jî destê xwe de bi kar bînin ew proje İsrailê proje Amerikayê projeyê kesî nekir pêwîst e ew aktörtiya xwe yani rolê xwe bidin ser pişta xwe li İranê ve li Başûrê Kurdistanê ve ana da bedan divê demê de Kurd hem li Rojhilat hem li Başûr û hem jî li Rojava û hem jî li Bakur bi taybetiye divê siyasetê de yani siyaseta yani wan projeya nû ya Amerika bi ewa rêveberiya Tom Barak bi ew dikin hewl didin ku Kurda têxin rêza di emîn tamam Kurda têkin ew yani di nav wan da têkin perçekî Başûrê Kurdistanê bi Bexdayê ve girêdin Rojava bi Şamê ve girêdin Rojhilat yani di pêşa rojê de bi Tehranê ve girêdin û Bakur jî bi Enqerê ve girêdin yani xwesteka Kurda ev bû yani gelê tiştî anî nûçeyên lezgîn hene erê ez hema bi vê dest pê bikim hem li Amedê êriş heye û hem jî li ser Başûrê Kurdistanê êriş hene vaya ez hema ji hevalara bixwînim berpirsekî Partiya Azadiya Kurdistanê pak ragihand ku bi 5 füzeyan êrişî baregeheke wan ya li parêzgeha Hewlêrê hatiye kirin ev weke nûçeyek lezgîn ketî ajansan endamê rêveberiya Pakî Edîb Xalidyan li ser êrişê got di nava saatekî de bi 5 mûşekên balîstîk êrişê baregeha Çemşarê ya li nêzîkê kampa Dareşekranê li parêzgeha Hewlêrê êrişê wê derê hatiye kirin
Xalidiyan beyan kir ku muşeka yekem û duyem saat di heşt û nîvan de yani beriya nîv saetî muşeka siyem jî saat di nehan de ya çarem jî saat hema 10 deqe pîş re hatiye avêtin. Di 10 deqa carê füze tên avêtin. Li gorî daxuyaniya Xalidiyan pergala parastinê bersiva êrişan daye lê çiqas bi tesîr biye nayê zanîn. Her pênc muşek jî ji aliyê pergala parastinê ve hatine xistin. Vê gavê heta vê saetê zerar ziyanekî wisa ciddî xuya nake. Muzanin berê jî ji xwe te jî balkişan serê, berê jî êriş çêbûbû neh şehîd hene. Ne şey ki bu ne? Erê. Ev ama nûçeya ji Amedê gelekî balkêşe ya. Ev çi? Ew jî ew e. Ez hema ev jî êrişî tesîsa şaredariyê kirine, anha birîndar hene, bi çek û sîlehan êriş kirine. Kî êriş dike, jalî kî ve hatiye, ew jî heta vê saetê nayê zanîn lê em tenê zanin ku êrişekî çekdarî birine ser tesîsekê civakî ya şaredariya bajarê mezin ya Amedê. Di encamê de tenê em zanin birîndar hene. Bu yer vê êvarê li tesîsekê şaredariya bajarê Amedê pêk hatiye li ciyê Fîskayayê. Fîskaya. Kes an jî pir kesên çekdar, em nizanin hejmara çekdaran, çûne tesîsê bi çekan êrişê xebatkarê wê derê kirine. Di encama êrişê de du karmend birîndar bûne. Karmendekî ji destê xwe êdin jî ji lingê xwe birîndar biye. Birîndar anha birine nexweşxanê. Rêxistina Dem Partiyê ya Amedê wê sibê daxuyanîkî bide li ser tesîsê. Yani ne tenê li ser tesîsê, li ciyê tesîsê, li ciyê ku êriş pêk hatiye daxuyanî bide. Ya jî fehm nakim çima daxuyanî dihêlin saet 13 sibê. Yani çi eleqa wî pê heye? Yani germa germî merov diçe wê derê daxuyaniya xwe beyanata xwe dide. Ez van tiştana pir fehm nakim. Herhalde ben de yani nizanin kahve li kolin bikin ev erişçi çinine yani agahiya kom bikin li gori wê yani mijî heman nûçe xwend rast li ew ya. Tiştekî din jî heye çawa ku te bas kir heqeten dewletên ku komkujiya li ser êzidiyan şermezar kirine weke jenosîd pê nasê kirine û paşê jî ev colanî û kujerên êzidiyan anîne ser desthilatdariyê niha jî dixwazin ew wî tacîdar bikin. Li Konseya Ewlehiya ya neteyên wekbî basa meseleya entegrasyonê hatiye kirin. Entegrasyona di navbera Qesedê û Heteşê de Rêveberiya Dergîya Şamê de. Alîkarê nûnerê taybetî sekreterê giştî yê neteyên wekbî ê Sûriyê Claudia Cordon ragihand ku guftgûyên li ser bi cîhanîna peymana Qesedê û Şamê anha berdewam in. Anî ziman ku di navbera her du aliyan de pêşketin çêbûne heta vê saetê hevgirtina karmendên Wezareta Karûbar a civakiya Rêveberiya xwe ser a bi Şamê re bi dawî biye. Ew mesela memûran heya. Memûrên Rojavayê Kurdistanê qeyd dikin ser Wezareta Karûbar ya Şamê. Yani entegrasyon. Maaşê wan êdî ji wê derê tê. Tiştekî wisa jî li neteyên wekbî hatiye qisedan. Netewên yekbî Guterres dawiya heftê diçe Şamê. Yekem. Dawiya heftê diçe Şamê, li Şamê bi colan rêvdîtinê çêdikê. û yani qasî ku min xwend wê derbasî Rojava nebe. Yani ew e yani Guterres ji xwe yek keskê ku pir tê niqaşkirin dewê de di qada nav netewî de bi taybetî di rojhilata navîn de ji alî İsraîl an jî ji alî hêzên dinêkê pir tê ji niqaşkirin. Yek doskî dewleta Tirkiye, yek doskî dewleta Qatar, yek doskî İslama Sunî tê bi nav kirin. Colanî ew dawet kirî, daweta wî jî qebûl kirî. Yani dawiya heftê wê herê Şamê yan bilêrin. Yani berê kesê ku diçûn Sûriyê yekem diçûn Rojava o dûra derbasî Şamê dibûn lê mixabin ana da yekem diçin Şamê û hin gelek kesî ji wan jî derbasî Rojava nabin. Yani jî bi ew ê Rojava ra Rêveberiyê Rojava ra jî hevdîtin nayê çêkir. Ya Keknecat ev mesela min heqeten di tu bernamekî xwe de min zêde behsa ew ê nekir.
Haluk Levent, Oğuzhan Uğur, na nuçe kağıt berdesi min dibêjin Oğuzhan Uğur, Haluk Levent kirine aynı zindani. Evet. Nizanim haya te ji meselê heye ev Haluk Levent nameyekî nivîsan derva bahsa Süleyman Soylu kir, dibêje ez însanekî xumarbazim, perê min xilas bû, min ji ehbabê pere girt, xerş kir. Ev tekîliya rêveberên dewletê heye bivê gendeliyê re, bivê diziyê re, yani tenê ji hevala re bibêjim hevalên derveyê Bakurê Kurdistanê ê Rojava ê deverên din heval ev Haluk Levent hunermendekî bi nav û deng e. Yani dengî wî jî heqeten pir bihêz e û dengî wî jî xwes e, pir diçe konsera, pir jî pere qezenç kir. Lê di dema Ertihêja beriya du sê salan da ji ber ku hêva sora Tirkiye pir dereng hereket kir, wî bi komeleyekî alîkariyê bi milyonan, bi milyaran pere kom kir. Qismekî pere da mağdura, qismekî jî di hesabê wan da ma. İja bu xwe dibêje ji ber ku ez xumarê dilîzim, perê min xilas bû, ez ketim bindeyên, min ji wê komeleya alîkariyê a min e dibe, min çêkiriye, ez rêvebirim. Min ji wê derê pere ji xwe re deng kiriye. Divê rast e, min bi kar aniye ez ê jar di pere bixim şûna wî. Êdî tu çawa şîr Dixwazim em bi Oğuzhan Uğur da dest pê bikin. Oğuzhan Uğur yani boy min daha baş keltir yani. Oğuzhan Uğur kurê Atilla Uğur yek fermandarê leşkerên Tirkiye. Li Qiziltepê wallahi ana da hejmar nayê bîra min çend kes di bin çav da kuşt ew ke bi sala li Kurdistanê kar kir. Bi sala. û yek wek ew yani bêwîjya keskî bêwîjdan stara wisa bêjin bêwîjdan tê navkirin Oğuzhan Uğur kurê wî bû. û ev ya o Haluk Levent jî hevalê hebûn di dema ku pir bi pêş da ketin yani nêzîkayî gelek bi AKP radan ya jî siyaseta AKP yani zêdetir agahiyên derbarê wî ew ê de tune biborîn lê qasî ku ez zanim AKP tiştê ku min siyaseta wan fehat kir derdixê holê pêşkêş kir û rokê ji wan hesat pirsê dibêje kawerin ew perê ku we kom kir ew perê ku me dawe ew perê ku websaya me kom kir wî pereyê para bidin ana da jî hesabî pirsin gorî dîtin lê Oğuzhan Uğur yani bi taybetî bavê wî yani ew Atilla Uğur ew general bû lewî li Kurdistanê yani bi kar aniya wî yani ew pirsgirêkên wî hukukî hêja jî yani dewleta Tirkiye astengî pêşî lê girt bi taybetî jî hikûmeta AKP bi Tirkiye dibêjin ya zaman aşimî yani zaman di ser re derbas bû ew dawa gişt hatin qepatkirin hatin bindestkirin yani ew yê bi simêl işte kurê wî ye kurê wî Atilla Uğur yani merûv nikare însanekî ji ber xizmê wî tabii sûj bar bike yani bixwe tevlî karekî wisa komkujiya nebiye lê bavî wî kujere bavî wî eskerekî pir bi nav û deng e tepişina li dilê Kurdan de lê ev jî ana li ser medyayê pir meşhûr e mesela medya wî çawa qisa meşhûr bû ez wî jî nizanim kanalekî YouTubeê vekir di kanala YouTubeê de yani bi milyona abonê wî çêbûn û milyona însan temaşe dikin prodüksiyonekî pir mezin devlet ew pêşkirîş devletê gir mesela ew bernamayî min temaşe kir bi bavê xwe re jî hevdîtinik çêkir hevpeyvînik çêkir tamam yani derbarê ew ê da yani ew kuştinên li Kurdistanê wan tiştanê kir wan bernamada wî neanî ziman yani wek qehreman bavê xwe ew kir pêşniyar kir pêşkêş kir yani gencekî maqûl biya dikarî bû hesab ji bavê xwe hinekî bixwasta tu eskerî suçê ku tê kiriye tu jê poşmanî nepoşmanî ezab vicdanî ezab dikişînî nakişînî rast e ew dikare bipirse evan tiştanê kê dizaniya di tiştên konjonktûrelin yani dewlet pêwîstî bi wan dibîne demkê wan bi kar tîne û piştî demek binêkê ku karê wan xelas bûn dewlet vêjê temam te here yekî binêkê tê şûnat te cîwan rolê wan diguherîne yani yani wan rolê wan diguherîne wan ji rolê xwe temam kirin rolê xwe temam kirin rastî jî pir dewlemend bûn yani pir bûn xwedî ew dinava gel da dinava ew de lê ew têkiliye Haluk Levent û Süleyman Soylu ew di çapemeniya Tirkiye'de aşkelayî tê ziman li gorî dîtnan pêşerojê de van tiştîhanekî wê derên holê eger ya derkeve mehkemê evê Haluk Levent anekî biaxive ew ê derbarî van tişta da jî van got nebibêjî yani
Çi tekili wî Osman Solî hevra hebin. Di ifade xwe de çewa bahsa Süleyman Soylu kir hemen hakim da seknandın. Got bes ya. Ve derê bisî. Min jî ew tiştxwanda. Lê ev Ozan û Balkêşe bi yek kanalekî YouTube'ê bi qasî hemî televizyonên Tirkiye xwe da temaşe kirin. Yani ew ji çi qas gencên Tirkiye hene hemî bi kanala xwe vegirê de hemî bûn temaşevanên wî bi milyonan însan ve temaşe kirin. Salonên pir mezin kirê kir, prodüksiyonekî pir mezin, ne deh kamera, ronayî, îja siyasetmedarê herî meşhur davet dikir. Yani tiştek ku normal televizyonekî xwedî du sıd sê sıd xebatkar ne dikir wî bi tena serê xwe kir. Yani ji ekîbekî pir teng di derdora wî ye. Yani Bana figüranê demî bûn Bedran. Figüranê demî bûn. Yani berya wî işte Ozan Razim Küstahyalı nizam navî çi bû. Ew hebû an jî ew Mehmet Akif nizam çi ku ew ankormanê Haber Türkiye hebûn van kesî anekî dema wan xelas divê devlet wan ji ew ê dertêt ve ji çûna wan da keskî nekedin. Yani profilên konjonktürelin yani gor dîtinan. tamamen. Ez dibêjim ji bo vê heftê min jarê ku me derxist pêş evin eger me tiştek ji bîr kiribekek Necat tiştekî tu bixwazî lê zêde bikî. Wala gelek spas dikim ya. Malatya va Erê. Em ê cardin ham. hevan li çavê min li ser şîrovê we ne we nivîsan min şîrovê we xwendin lê min nanî ser ekranê. Ez hakikaten ji we re spas dikim. Mala we ava ji ber eleqeya ku nîşanê me din kanala me her hebin. Em ê jî wekî kanala Kurdî di demekî dirêj de be navîn de be ne mesele em ê jî bi qasî xwe mezin bin. Malatya vekek Necat gelek spas dikim. Ez jî gelek spas dikim zor spas. Malê ava. Xatirê we silav rêz hevanna.